لەبەری هەبوونە یاسای نێودەوڵەتیش بۆ پاراستنا سەروەریە وڵاتان لە ویلاتên هەفگرتین ئەمریکا چەندین جاران بە هەڤەشی یا civaka nêvdewletî û hindik caran jî takaliyane çendîn êrişên esmanî û jinişkekê ve ji bo sernerên xwe encam daye. Amerîka bi zor êriş li bin navê sê armancên serekî de encam dane ku ew jî pêk din ji teror, berpirsyariya parastina kesên sivîl, bin pêkariya yasayên nêvdewletî. Diyartirîn êrişên esmanên Amerîka ji bo serwan welatên ku di derbasbûyê encam dayn û dûra şûye ji bo destêwerdana serbazî û guherînên rejêman bi vî awayî bûye. Sala 1986 bi biryara Ronald Reagan artêşa Amerîka birêya hêrişên esmanî ve bardumana Libya kir û cê ve hewiyana Muammar Qezafî kire armanc lê Qezafî di êrişê de rizgar bû. Hiceta Amerîka jî ji bo encamdana wê êrişê tohmetbarkirina Libya bû bi karê terorîstiyê û teqînên Berlîn. Sala 1991 bi biryara George Bushê bav piştî dagîrkirina Kuweyt ji bal Iraqê ve Amerîka bi piştevaniya biryara Encûmena Asayîş, êrişa esmanî û pejayên berfireh kirine ser Iraqê û bingên serbazî û koçkên Sedam kirine armanc. Bûyê sedemê jî ve vekişiyan bi artêşa Iraqê kir li Kuweyt û başûr û bakurê Iraqê. Ev jî bûye sedemê serheldana Kurdan û Şîayan lê Amerîka êriş sinûrdar kir û rêda Sedam kontrola welat bike. Herçende dûra bi sedemê korawa Kurdan ve devera dijefirên hat damezrandin. Sala 1993 Amerîka bi biryara Bill Clinton bi rêya mûşekeka Tomahawk ve êriş kire ser baregehê Sîxuriya Iraqê bi tohmeta hewildana hikûmeta Iraqê ji bo terorkirina serokê berê Amerîka George Bushê bav. Li sîvekê ba sala 1996 careka din bi biryara Bill Clinton hêrişên esmanî ji bo serbingehên serbaziyên artêşa Iraq li navîn û başûrê Iraqê hatin encam dan. Weke bersivek ji bo dagîrkirina hewlêrê ji bala artêşa Iraqê û derbazkirina devera dijefirên. Sala 2001 bi biryara George W. Bush û di kîvanê bersivdana êrişên 11 Septemberê de hêzên esmanên Amerîka bi sedan mûşekên Tomahawk arastê hikûmeta Talîban kirin û dûfra Talîban li desthilatê dûr xist. Dûfra jî li sala 2003 bi biryara Bush Amerîka êrişên berfireh ji bo ser Iraqê encam dan û ev jî bûye sedemê li ser karladana Saddam. Her wisa di çarçûbeyê plana şer de artêşa Amerîka birêya mûşekên Tomahawk ve baregehên grûpên Ensarul İslam li devera hewraman bombebaran kirin. Li sala 2011 jî da welatên NATO bi serokatê Amerîka bi hêceta koçtara bi kom destêwerdanên serbazî li Libya encam dan û ev jî bûye sedemê herifîna rejêma Qezafî. Di nûtirîn êriş jî da sibaha rojayînî Amerîka birêya pêncûnî hemûşekên curê Tomahawk ve êriş kire ser Sûriya. Wezareta Berevaniya Amerîka jî ragihand bi biryara Donald Trump serokê Amerîka êriş hatiye encam dan. Lê beşekî şehrezayên siyaseta Amerîka dûbarebûna sînaryoyên Iraq û Libya û Efganistan bi dûr dizanin ji ber ku li Sûriya bi tenê artêşa Esed rol nabîne. Belku Rûsya jî rolê serekî heye di bûyerên Sûriya û ji bo Amerîka hesan nînin êrişên takaliyane ji bo herifandina Esed nîşan bidet.